Îro roja pênşembî dêdana taybet dest pê kir û li parêzgeha Duhok pitir ji 50,000 kesan ji hêzên navxweyî û pêşmergeyî mafê dengdanê heye û prosesa dengdanê li demjimêr heftî spêdê ta ku şeşî êvarî dê ya berdewam bît li dûv demê Herêma Kurdistanê. Weko diyar jî em hêzê navxwe hemî ev rû amade ne li vêrê taybet rêveberiya hatûçûna parêzgeha Duhokê pişka nav bajêrî û her wisa parêzgeha rêveberiya Duhokê jî em hemî li vêrê amade ne da ku ev rû em dengê xwe bidin bo lîsta me diviya. Wekî tête dîtin vê spêdê îzdîhameke zor e li derê bingehê dengdanê pêşniyar dikin eger êk du mihetê dîtirê jî zêde bane ji ber ku ev karmendê tenê hemîşiya bane bi rêk û pêkî dengê xwe dabaye. Heta vê gavkê bi rastî em çavdêriya hel bijartina li parêzgeha Duhokê dikin û çavdêrên me dabeş bîn teqrîben ser pitiriya wan bingehên ku ev ê dengdan lê tête kirin taybeta ya taybet dengdana taybet lê tête kirinê. Bi rastî em çên bêjîn hindek gile û gazindeyê heyne taybetî hawlatiya ku ew dibêjin ku em nizanin çawa dengê xwe de yani bi rastî ku erkek li ser millet komîsyonê ew bû pitirî rewşenbîriya hawlatiya bêde kirinê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.